Xelkê bajarê Hesekê ji ber kualîteya nan gazinan dikin. Binêrin. Niha hûn ê li yekî guhdarî bikin. Dibêje nanê ku em ji firnê distînin yan ew nan şewitiye yan jî hevîr e. Berpirsê Ofîsa Firneyan li Cizîrê qebûl kir, îtîraf kir ku kalîteya nan di vê dema dawî de gelekî xerab bûye. Berpirsên Rêveberiya Xweser dibêjin karê xerab ê aşên taybet û xwediyên firneyan e, ew bûne sedem ku nan bi vî awayê xerab were firotin. Her wiha got sedemeke din jî heye, ew jî girêdayî rewşa xerab ya ewlekariyê ye. Xelkê bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê ji ber kalîteya nan gazinan dikin. Du rabte nan digihin me. Rojekê heye û rojekê nîne. Em 16 kes in. Nanê digihî me yan şewitiye, yan hevîr e, yan jî gemar û por di nav de ye. Kalîteya nan xirab e. Zarokê min nîvê nan dixwin û nîvê din didin pas. Ez neçar dibim çar rabte nanê seyahî bi 18 hezaran bikirim. Ji aliyê xwe ve berpirsê Ofîsa Firneyan a Rêveberiya Xweser li Cezîrê li wê yekê mikur tê ku kalîteya nan di dema dawî de ji ber çend sedeman xirab bûye. Xubz bisebeb exta kethîre we minha ziaf nufûs min. Kêmasî di kalîteya nan de çêbûye ji ber çend şaşitiyan, ji ber karê xirab ê aşên taybet an xwediyên firneyan ên xirab ku vî karê nebaş dikin. Ev yek bi rewşa ewlehiya navçeyê ve girêdayî ye, sînor girtî ne. Em nikarin alavên nû hawirde bikin. Alavên firneyên me kevin bûne. Lewra bo vê yekê komîteyeke çavdêriyê saz dikin û hevahengiyê li gel Ofîsa Parastina Bikarber dikin. Di pêş de her binpêkirinekê di vî warî de ceza dikin. Di heman demê de li Reqayê Rêveberiya Firneyan a Rêveberiya Xweser li gor rênimayên standard çavdêriya karê firneyan dike. حيث تقوم مديرية الأفران بتأمين مادة Rêveberiya Firneyan nan bi rêya mendûban dabîn dike. Ofîsa mendûban li Rêveberiya Firneyan mohletê dide mendûb û dikandaran. Hevdem Ofîsa Bidûvçûnê jî gerên çavdêriyê li ser firneyan dike da ku rewşa nan û kar zanibe. Her wiha Rêveberiya Firneyan ard li ser firneyan belav dike. Rojane 230 ton ard li gel mazot, xwê û hevîrtirş li ser firneyên bajêr û gundewar tên dabeşkirin. Kalîteya nan jî ji aliyê ofîsek taybet a Rêveberiya Firneyan ve tê çavdêrîkirin. Di Gulana 2024 an de li gor biryara her du desteyên çandinî û aboriyê yên Rêveberiya Xweser, her toneke ard bo firneyan wek 18,000 lîreyên Sûrî diyar kir. Her wiha rebteya nan bo welatiyan bû bi 1500 lîreyî. Loloxan, Rûdaw.